Danê sibê derdora saet 10:30 ve wisa em bêjî bi hêzekî hejmarekî diyar leşker û pergal em bêjî tiştê pêwîst ku ji bo em bêjî hêza wan ya leşkerî bi çend wesayîtan wisa li vê tevgerekî li derdora wargehê çêbû. Yani em bêjî helwestekî ji nîşka ji ber ku di berê de jî çend cara hevdîtin bi em bêjî berpirsyarên hêzên Iraqê yên ku dihatin derê ji bo hevdîtina li gel wan demê hevdîtin jî çêdibûn tiştekî wisa em bêjî wekî ew dihat behskirin wekî helwesta gelê wargehê di wê derê de jî dihate redkirin yani ev tiştê bi ti şêwe nedihat qebûlkirin jî helwestekî ji nîşka biryarekî ji nîşka wisa xwestin hewl bidin derdorê wargehê bi giştî bidin sîmkirin. Tabii dem mirov berê xwe dide rewşa taybet jî aliyê siyasî dewletê Iraqê wekî mirov dikare bije wekî nexweşekî ber mirinê lê hatiye hema di her aliyê de hêviyên xwe bi em bijî hêviyên xwe bi dewletên derdor vegirê dide taybet jî he bandoriya dewleta Tirka dagirker li ser dewleta Iraqê bi eşkere yani rexmê ku em bijîn ev ev yani nêzîkî ev 27 sal em bijî wekî wargeha Şehîd Rostem Cûdî di axa Iraqê de em jiyan dikin yani li beramberî yasayên Iraqî dibe li beramberî em bijî hêzên Iraqî dibite li beramberî gelê Iraqê dibite wekî wargeha Şehîd Rostem Cûdî heya niha em bijî helwestekî me em bijî yan jî bi ziyan yan jî em bijî zararekî me ji bo dewletê Iraqî ji bo gelê Iraqê çênebûye rewşa me jî wekî wargeh wekî gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî ne em bijî wekî penaberên ku ji rêzê yani ji em bijî wekî penaberên ku em bijî bi milyona penaber di cîhanê de heye rewşa me hinekî ji wan cuda ye ji ber ku em ji ber helwestên siyasî yani em bijî wekî wargeh statuyekî me siyasî heye bi vê ve girêdayî heya niha jî em bijî zararek û ziyanekî me ji bo dewletê Iraqê çênebûye ku em bijî tiştekî wisa wisa derdorê me çemberekî bixin û wekî em bijî zindanekî gelê wargehê bixin bin çemberekî xwe de. Di vê alî de demê demê hevdana wan çêbû helwesta gel jî ew bû gel em bijî berê xwe dan cihê ku li vê tevgera leşkerê Iraqî lê heyî berê xwe dane sayterê berê xwe dane derdora wargehê wê ew wan dane sekinandin yani bi rexmê ku em bijî hinekî hatibû çandin jî bi destê gel hatine rakirin û gel li wê derê jî helwesta xwe carekî din diyar kir wekî we gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî tu şêweya em ê qebûl nekîn ew siyaseta ku dixwazin ser me bidin meşandin ew çembera ku dixwazin derdora me wekî qefesekî li derdora me teng bikin vê yekê em ê qebûl nekî heya dawî jî berxwedana pêwîst di çi alî de dibe bila bibite wekî gelê ku li hemberî bijî zilma ku ji dewleta Tirkan serîna tawandî koletiyê qebûl nekirî wê ji dewleta Iraqê jî va tiştane qebûl nekî û heya dawî jî berxwe bide tu heya ku xwestek û daxwazên xwe yên bijî demokratîk bi wan jî dide pejirandin. Rastî jî gel bi şêweyekî bihêrs hatin wê derê çawa ku ew askerên wê derê amade jî em bijî hêrsa gelê wargehê dîtin êdî ji şon de zivirîn ji neçarî ev çalakî wê berdewam bi di rojên pêşiya me de jî wê çalakîn cuda dibe werin encam eger helwestekî wisa em bijî demê pêş de were dubarekirin yan jî yanî ewekî wan tevgerekî wan bi şêwê çê bibite wê cardin rastî em bijî hêz û biryardariya gelê wargehê werin bi vê şêweyê yani em bijî wekî gelê wargehê heya dawî jî bi biryardarî wê wê tiştê qebûl nekin û wê bijî tevgerên wisa bidin sekinandin. 27 salan me hotelên me serê xwe natawandiye em natawîn. Ticar. Hemberî kesa me serê xwe natawandiye em natawîn. Ambargo sama da ma natawand. Êriş kirin sama ma natawand. Tayarên xwe wanî sama ma natawand em natawînîş. İnşallah em bîş natawînîn. Em natelî dora ma sîn bikin. Çi serhildan hevit, çi berxwedan hevit em ê kî. Em natelî dora ma sîn bikin. Hikûmeta Iraqê boş bizanit. دویکی که ما موبت انا هلسیم ام ناتلی سیم بکی ما نه هشتی از نه خودم ناتلی ام ناش با بارینان هو تهرانه ام ناش با تشک باسیت هو تهرانه انج بو سرکوتی خو کیم لگو خو موفی خو. Xwe xwe hatîn hene em serî xwe natawîne heta dawî. 27 salê maye em koçberî. Em koçberê siyasî miftetî em hatê qebûlkirin. Dewlet em qebûl kirîn. Li bihêrê em hatê qebûlkirin. Ma dawaya xwe kir. Ma rejî 40 roja ma rejî girtin ma dawaya xwe kir em hatê qebûlkirin. Em muhacirê miftetî muhacir em hatên qebûlkirin. Ji wê rejî heta nênêge va 27 salê maye kesê sîn dêro ma nadaya. Em ne qebûl kî wa tiştên hona. Em nehya dayîkî ki ma vitin em mafê xwe em doza xwe em şehîd û şervanê xwe re em tê bêje nehêlî tirsîn dêro ma ne zemanê helefol dêro ma hatiye kirin ne zemanê Saddam dêro ma hatiye kirin ne zemanê Qedefê dêro ma hatiye kirin. Madem va dewleta devlet lazim a mafekî yê muhacira heye mafekî yê însaniyê heye. Mafekî wek heviya biratiya gela heye. Em bêje em hatî ma qesta biroderê xwe kir, biroderê ma nihgan bêjî va dewletê ya dewletekî ya Iraqê ya her tişt nêvdetê xwe yî kirin. Her doz, her maf, her mala bêjitin mesela ti farqî cudahiya ti mafanî ti wêdiya nêvda nîne hemî tê de tê xweyî kirin. Hemî her kes mafekî yê wî heye, em jî însanî mafekî ma Kurdo jî heye. Ev sîmê heye nihge anî, nihge li Iraqê de ne xwe reng e. Nihge nihge resmiyetê li Iraqê de nîne. Her kes kir sirê xwe ye. Em çi ye em qebûl kiriyî. Tiştê ma hemî çi hatiye qebûl kirin. Çi motê vece sîm dêro ma bike. Dayîkê ki ma mavite ew sîm nayê lê dirê dêro ma werkirin. Em hatiye qebûl kirin. Em Nohêlî ew sîm li wê dirê bê çandin, bi dayîko mavê me wî sîmê rakîn. Em naxwazî em dilê yek bişkênîn. Ferqa kesê ji me nîne. Em bê ferqê ji dahî her kesê dinyayê cihê xwe li vê dozê de dikite. Li bi heq û heqîqê her kesî jî heye. Em wek birayê yekî, em biratiya gelo dixwazî, em wek heviyê dixwazî. Em nohlî kes tim mafê kesê binpê bikitin. Berxwedan jiyana, me li ber xwe de heta damlagê xêna me maye. Em ê li ber xwe dî.